Di 25 berfembarê da li derên Diyarbekirê Krîstyanan merasîmên rojbûna Hezretî Îsa bi rêvabir. Weka ku Krîstyanên li cîhanê di vê rojê de pîrozbahî dikin, li dêra Diyarbekirê ku wek dêra protestanan jî tê zanîn û li dêra Meryem Ana ya Suryanan pîrozbahiyên rojbûna Hezretî Îsa hatin kirin. Bu bizim için ve aslında dünya için. Ev roj ji bo me roja mizginiya aşitî, tendurustî û ji nû ve vejînê ye. Em her sal li benda vê rojê ne ku rojbûna İsa Mesîh e û em vê rojê pîrozbahiya xwe dikin. Em hêvî dikin ku vê roja me ya pîroz bibe destpêka xweşî, aramî û di nav aştiyê de pêkvejiyana hemû kesên li ser vê erdîgariya xweş û bêhempa dijîn. Di merasîmên pîrozbahiyê de li gel pêşengên oliyên Krîstyanan, welatiyên beşdarî merasîma bûn jî peyamên pîrozkirina rojbûna Hezretî Îsa û nemayîna cudagirtinên civakî dan. Îro rojbûna İsa Mesîh, îro cejna me ye, îro em pir kêfxweş in. Em cemaetê vê derê xelkê Amedê em hatin em kom bûn. İnşallah îro em cejna xwe pîroz kin. كيف عملتي ام خوش دبن يعني ديامي ام دخوازن هر تش خوش به کس نکف زوری کسی بو اینانجی آخه نکف زوری herkes هفدو saygı بدن yani dilemin veya iyi. Krîstyanên li Diyarbekirê jî rojbûna Hezretî Îsa bi şanazî û wek cejnekî pêşwazî kirin û pîroz kirin. Li dêra Dayika Meryem jî piştî ku saetek ayîn hat kirin, niha jî em bêjin tebarîkên vê cejnê hatin belavkirin. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.